Em serî de xêrhatina we dikin û li şexsê Şehîd Ziyad û Şehîd Denîz de em hemû şehîda li bîr tînin. Însanê li vî şerî li ber xwe dayî şehîd ketî em hemûka li bîr tînin bejna xwe bi rêzdarî li ber de tewînin û em dibêjin silav û rêz ji cenga giran re ji hevalê ke li ber xwe de niha li çepera de vê sermê vê cemedê tî birçî zor û zehmetî canê xwe dikine qurban li ber axa xwe de. Ka kirîne nefîr'am li navê kurdîniyê. Li navê kurdîniyê kirîne nefîr'am dibêjin bila melehê wan ban kir ku yekî yekî bi kurdî bipeyive kuştina wî helal e. Ê kiçik be, mezin be, jin be, mêr be, zarok be hemû xwe qetil bikin. Bes em vî tiştî qebûl nakin. Fikrê serokatî însanetiyê dixwaze. Fikrê serokatî wekheviyê dixwaze. Fikrê serokatî heke nanek be û hezar însan be dibêje bila her hezar însan ji wî nanî bixwe na çar bixwin û êdî birçî bin. Ji fikrê serokatî ditirsin. Ji însanetiyê ditirsin bes îro Fikrê Serokatî li her derê de şîn bûye. Li Çiyayê Azad de, li Çiyayê Kurdistan de, li Qendîl de, li Şingal de, li Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat li her derê fikrê Serokatî şîn bûye û ti cara koletiyê qebûl nake, bindestiyê qebûl nake, jiyaneke bê rûmet qebûl nake. Însanetiyê dixwaze. Kursîka wan nexwestîne. Kursîka van zalima me nexwestiye. Ne Êzidiya û ne Kurda. Em jî dibêjin weke her miletekî em jiyan bikin li axa xwe de û em neçûne deriyekî jî û em herdîm aştiyê jî dixwazin weke miletê Êzidî weke miletê Kurd bes em dibêjin yekî ka şer anî deriyê me em ê li ber xwe din. Weke wê hevala esayîşê ka li Rojava li Erşefiyê li Helebê li ber xwe dayîn û ka ji ber miletê xwe ji ber axa xwe ji ber şeref û kirameta xwe Jiyana xwe bi dawî anî nekeve destê wan kafir e. Telqa talî li xwe da. Bes mixabin hî ji wî ji wî ji wî cenazî venebûn ji bînaya da avîtin. Ev tiştekî bi îş e weke jinê êd êzidî û hemû jinê cîhanê jî jin pê tîşê. Qeziya jina jê bikin. Yê qeziyê me wê her di berdewam in û bi hezara qezî hûnan, qezî hûnan û û derketine holê û derketine şer û û sileh milê xwe de kirin û û bersiva dijmin jî dan. Ne bi qeziya û jêkirinê û ne bînaya û avîtinê de û ne bi ticawiziya ser cenaze em ti cara dest danayîn. Tiştekî em dest danayîn me mafê xwe dibê. Weke Kurd, weke Êzidî me mafê xwe divê em jî weke her kesekî jiyan bikin û em neçûne deriyê yekî û em ne Şingalê bi yekî ve spêrin û ne Kovanê. Kovan cihê her berxwedaneke însanê li ber xwedayî û şeref û namûs û bi hezaran wir de şehîd ketin keç û xortê Kurda. Em wan însanê li ber xwe dayîn û jiyana xwe ji dest dayîn û canê xwe kirine qurban li ber Kovanê de li ber fikrê Serokatî de li ber fikrê netew ya Kurd de em wan li bîr tînin beşna xwe bi rêzdarî li ber de tewînin îro bi hezara egît û keçê êd genc Bêrîvan û Denîz şagirtê ê serokatî îro li kovanê de li ber xwe din û wê her li ber xwe din û em jî dibêjin li vir de heta em ê sax in. Em ê pişta Kobanê bin, a Efrînê bin, a Rojava bin, a Helebê bin, heçî heçî dera fikrê serokatî tê heye em li wir in. Em li wir in û em pişta wan in, bi ruhê xwe, bi canê xwe, bi malê xwe em li berê sekinî ne. Her tiştê ji me bête xwestin û em pê bikaribin. Em pê karibin em ê jê re kin. Haka Rojava nebe Şingal nîne bila bila miletê Êzidî zanibe. Haka Rojava nebe Şingal jî nîne. Îro ev şerî ser Rojava ye. Li ser her derê miletê Kurd hacî dera Kurd tê hebin li wê derê îro fermaneke. Fermaneke bes em bangewaziyê dikin. Ji her însanekî însanetiyê bixwaze li vê derê piştevanê ê şêr nekin, piştevanê aştiyê bin. Bes e, xiyanet bes e, zalimî bes e, kuştin bes e, zaroka dikujin, însana dikujin. Wan DAIŞ'ê bêxof û agir jî berdabûnê û mobaylê di wan ji kûrkê deranîbûn, dîmenê wan ji malê di wan re şandibû. Hey Xwedê wan nehêle, Xwedê wan nehêle, Xwedê dijmin nehêle. Em hîvê ji Xwedê û Tawisî Melek û vê nûrê dikin zû dijmin li Kobanê de, li Efrînê de, li Helebê de. Her dera fikrê serokatî tê heyim hîviyê ji Xwedê û vê nûrê û tawisî melek û xwedanê xwe dikin zû bişkêne û van zalima zû bişkêne û zû berê wan ji me miletê Êzidî û miletê Kurd bigêre û miletê Êzidî jî wê bi ser keve miletê Kurd jî wê bi ser keve û em dibêjin bijî berxwedana xelkê me yê Rojava, xelkê Helebê, her însanekî li çepera de em li vê derê piştgiriyê dikin. Û em dibêjin bijî ji we re, bijî ji we re, bijî ji we re. Û heta em sax in, em ê li pê fikrê serokatî bin, fikrê serokatî got ji xwe re bikin, em jî kê ji we re kin. Îro em me jî ew ew nuqte ji xwe re girtiye weke miletê Êzidî em ti cara fikrê serokatî bernadin. Û em ê piştevanê fikrê serokatî bin. Û em ê piştevanê gerîla, YPG, YPJ, ya Qasedê em pişta wan in, xwîna xwe bi serê xwe, malê xwe. Û her bijî, her bijî, her bijî Serokatî. Em bîjin li Rojava çawa şoreşa jin dest pê kir, êrîşî jin kirin. Em bîjin êrîşî fikrê Rêber Apo kirin. Ji ber fikrê Rêber Apo li nav milet de bela bû û her wisa jin fikrê Rêber Apo hate azadkirin. Her wiha em bîjin DAIŞ hata birêxistinkirin û êrîşî jin kirin. Her wisa em bêjin jinê ku hatine rêxistin ser fikrê Rêber Apo sileh rakirî li ber xwe day û heta niha jî li cepela de şer dikin, îro êrîşî wê jinê dikin. Em weke jinên Êzidî em jî li ser vî fikrê hatine perwerdekirin û heta dawî jî em jî kê li ber xwe bidin û heke pêwîst bike em jî kê şer bikin heta nekî de ku em bikin azadiya xwe. Em weke miletê Êzidî wek jinên Şingalê em dibêjin hêza me qeweta me me ji xelkê Rojava girtiye, jinê Rojava girtiye. Em bêjin em ne ew jinê ku li fermana 2014 DAIŞ em girtîn û em îxtîsab kirin û firotîn îro em hatine rêxistinkirin, hatine perwerdekirin. Îro em karin li her cihekî de em karin şerê xwe bikin, em karin şerefa xwe, namûsa xwe, axa xwe biparêzin. Li ser wî esasê fikrê Rêber Apo em perwerde hatine kirin. Heke keziyek bête birîn bi hezara kezî wê ji dîla wê keziyê êne vehûnandin.